Ev zarok di nava axa tevirkirî de kixsê pîvazan da tînan. Merve pelî neke? Di pêçiyên xwe yên biçûk dixwazin xeyalên mezin ba afirînin. Evder ne zeviyeke gund a çandiniyê ye. Li navenda bajarê Amedê baxçeyekî zarokan e. Ango kreş e. Pırpise? Pırpise bu. Li vê kreşê jiyan xwezayî û ziman jî bi kurdî ye. Li Amedê çi yên dewletê û çi jî yên taybet. Bi sedan kreşên zarokan hene. Li ev kreş hem bi şêwaza xwe û hem jî bi zimanê xwe tekane kreşa kurdî ye. Emî malbatan dibêjin paqijîna bot gizma wan her tiştê wan li wan kin li vir nava axê de re bi heriyê dilîzin, ne tenê herin û werin, ne tenê lîstik, bila kirêj bibin, bila destê wan bi axê be. Gava dest bi axê dikin, bêhna xwe vedin, hevkî sekan dibin. Hepki sekan dibin, relaks dibin. Li vê kreşê tu pêlîstokeke plastik nînin. Hemû pêlîstok ji darik, ta, ben û potikan hatine çêkirin. Dema bazne heye. Em dema bazne da bi stranên kurmancî dibêjin. Lîstikên kurmancî dilîzin. Zarok tev bi hevra dilîzin. Em ziman li dora mase nişan nadin, nava jiyanê de nişan didin. Ji ber ku ziman li dora mase nayê hînkirin. Malbatên ku kuleke wana ziman hene û dixwazin zarokên wan li derveyî teknolojiyê mezin bibin, zarokên xwe dişînin vê kreşê. Em pêşî û ed muhîm ji bo me ziman. Belek o zimanê diya wan berê wan din. Belek o zimanê xwîn bibin, em ji bo wî hewayê tînin li vir. Û tiştê dî li ber ziman Hînê zimanê bibin, hînê kiltira bibin. Li kreşe yek ji tişta ku herî zêde zarok jê hez dikin jî wane ya çîrokê ye. Xirdik çine hûn zanî? Her roj demjimêrek jî be, her yek ji wan carna dibe Mîrza Mihemed û carna jî şengê û pengê. Çîroka min li vir xediya, rehmetê ba gotara. Li vê kreşê li gel hînkirina zimanê kurdî di heman demê de ji bo vejandin û zindîkirina çanda kurdî jî çîrok bêjî tê gotin. Ew çîrokên ku nava rojê di vê kreşê de tê gotin, bi şev jî li dora tifikê, li dora agir, îcar bi malbata de tê gotin. Bi vî awayî çanda kul paşa roja me bû, ji bo pêşe rojê tê zindîkirin. Hebû, tune bû. Rojek ji rojan. Malbatên ku bêriya rojên berê dikin, bi xêra şevbihêrkin çîrok bêjiya li kreşê, bîranînên zarokatiya xwe jî nû dikin. Ev ji bo mezinan kêliyeke nostaljik jî be, ji bo biçûkan danîna hîmekî bingehîn a çanda kurdî ye. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed. Mişko dibe dibe. Behevra.